کۆمکوژیە کو bi dehê salan mava şartî, Komkujiya herî mezin di serdemê Esedê bav de berî ku kurê wî li ser rêbaza wî dirojandina xwîna Sûriyan de bimeşe. Doyê sibata 1982 de Hafız el-Esed li bajarê Hemayê komkujiyek pêk anî ku mava şartî ta şoreşa Sûriyayê dest pê kir. Hûrguliyên bi êş û hovanê yên veşartî li ser wê komkujiyê ji cîhanê re nîşanda. Li gorî dîdevanên ku ji wê komkujiyê hatîn rîzgarkirin, ولگوری رخصنین مافناس کو در دورا 20 تا 40,000 ولاتین باجار حمایه بون قربانین هویتی اسد باف کو دمه برای وی رفعت الاسد سرپرشتیا کۆمکوژیە دکر. به همان شێوەیی کو نها کۆمکوژی و تشبیح و وێران کرن تێپێک ئانین دوێ کۆمکوژیەدا تیمên لەشکری وەکو سەرایە بەرەڤانیە و لیوا ئاتانکان و یا ئۆپراسیۆنên ئەسمانی و مخابرات و ئالیگرên پارتیا بەعسیên چەکدار بەشدار بوون. ولگوری کو هاتی بلگه کرن کو د دسپیکê da bajar hat edorpêç kirin û hemî rêyên çûn û hatinê hatin birîn û paşê ferman hat dan ku 12,000 leşkerên ku li ser şerê bajaran hatin rahênan kirin derbasî Hemayê bibin. Tanha 15,000 kes çaranivîsa wan nehatiye zanîn û zêdetirî 100,000 welatî ji wî bajarî neçar bûn bar bikin ku zêdetirî 75 ji sedî ji wî bajarî hatibû wêran kirin. Ev komkujî di çarçoveya şerê rejima Esed li dijî Ixwanil Muslimîn di wê demê de hat ku 27 rojan dirêj kir û bi hezaran qurbanî li paş xwe hiştin. Menal Mihemed, Ark.